Baş e, saet xweş ez dibêjim roja te bi xêr be ya xwe serî de spas dikim ku te em destûr da min û em karibin bi hev û din re çend pirsa ji te bikin mala te ava gelekî sax bî ji me re bira. Tu dikarî pêşîn ji kelema xwe ji min re bêjî tu kengî ji dê bavê xwe re çêbû û ji kîjan gundî yî? Ez xweza 25 meha 11 1947 li gundê Şimzê ji dayik û bavê xwe re çêbûme, hatime dinyayê. Zarokatiya te çi tê bîra te abê? Hingî rewşa mala we çawa bû? Xwedê zarokîtiya min tiştê ku min di zarokîtiya xwe en piçûk te dîtiye min gelek talî û tengasî êş û elem dîtine ez naxwazim ser wan tişta xeber bidim. Saet xweş. Heta hinekî 10 12 saliya min jî ew êş ser min hebû ew bandor. Bêguman nere. Piştî hingî jî ez çûme mektebê îlkokul min li gundê Şimzê xilas kiriye. Û du îlkokulî jî weke hemû gundiya bi cotariyê, bi mikêriyê, bi paleyiyê, bi cot û şifra û gêre û îşê gunda. Belê saet xweş. Em ê wisa demas bin ji xwe em zanin tu çûyî eskeriyê, tu çûyî ku derketî eskerî kir? Eskeriyê min li Manîsa eskerî kiriye, her du salê min jî li Manîsa bûm û li Manîsa jî ez bûme onbaşî piştî salekê ez onbaşî bûm min eğitim dida ê ku her du meha carekê ji eskerî eğitim xilas dibû du meha hinekî nû dihatin min li wê derê talîm wan talîm dikir ez onbaşî bûm. Di wê derê de tu neheqî ji seba dînê te ji ber ku tu êzdî bû. Na, na, ji ber ku ez fêrî xwe dihatim û Tirkiya min jî tamam bû û ez çi talî û tengasiyên ji bûna olî ji bûna tiştekî li min nebûye û heta nekî rojekê Bêlû komutaniyê me ustê min bû ji Adana bû gazî kir got kare were çûme balê yekî me yî xaçparêz cil didirûtin di Bêlûkê de navê Morses Hundir bû got te Morses Hundir de re rojî pê daye girtin min got komutanim min rojî negirtî heta nekî Morses Hundir rojiyê me girtin wela goşta re helal bi got Kurd oğlu rojiyê negire Ermenî oğlu çima yê bigire. Yani tu tadeya eskeriyê ji ber dîn te nebûye. Na, na, ji bûna olê û ji bûna tiştekî jî tadeya eskeriyê min nebûye. Lê bas hinekî ku tadeyê li wan bûye ez karim bêjim çîroka wan jî gelek. Na bira ya te bi avê tenê ya serê te bi kusura te. Ya min tiştek na ji Tamam bira ji bo te. Eskeriyê talî tengasî min nedîtine. Tamam. Em ê ji bo ji tenê ya şexsî min dixwazim weke gotî hatina Almanya çawa tê bîra te? Tu çi kîjan salê hatî û tu ji ber û tu ji ber çi hatî Almanya? Yani hê sê mehê neqediya bûn malê eyn paleyî dikir û li paleyiyê Evliyan Xelîl Milgirê Holik paleyî kir. Evliyan Xelîl hat got mizgîna bi tarafa îsteka te ji Almanya hatiye û em ketine rê em hatin teqrîban mehekê em İstanbulê man heta nekî îşê me xilas bû 1969 de em hatine Almanya meha niha. Û bi çi hatin trenê hatin çiqa? Em trenê hatin weke hemû kesî wextê em trenê hatin heta nekî İstanbulê jî em trenê hatin û İstanbulê heta nekî virê jî ha meselê jî em trenê hatin û jinga zatima Almanya jî ez selê me selê me çûme dereke tişt. Yani hatina te meriv dikare bêje ji ber çi bû gelo tu hatî Almanya? Hatina min ji ber xezayê bû, ji ber tineyê bû, ji ber ku ew gundê em lê bûn. Me nikaribû xwe li wî gundî bi xwedî bikin hingî û xwe talî tengasiya der û dorê me ya eşîra û bisilmaniyê û dewletê jî li ser me hebû ku me nikaribû ji van talî û tengasiyên min ve gotin me nikaribû her ciyekê din ji xwe gund bûn gund jî îşê min karê me têra me nedikir û tune bû ji bona xezayiyê ji bona ekonomiyê em derbas bûn hana wî welatiyan Alman. Yani tiştekî wisa tadeyekê neheqiyeke taybetî berê ku tu werî Almanya li ser vêga basa te kirî ew bêjim tadeyî û zilma li wê derkê şexsê te yanî şexsê te ve tiştekî dikarî mînakekê bidî? Wala şexsê min de ama em dikarim vê bêjim ya herî sivik em yanî heftî hindik careke di cara em diçûne Qubînê gavê ku em ji Qubînê vedigeriyan em gavê diçûn bi şev em çûn ew vedigeriyan bazbûtê Sofî Xelîl hebû belkî ew jî tiştê vê paşê min sakir xwar ziyê êzdiya bû jî me silav lê dikir berê piştayî me me silav lê dikir berê xwe kete me digo ku ez zanibû em êzdî ne inca me nas kir digo silava min vegerîne. Û ya cana jêr li Batmanê meriv dikufirîn ew talî hebûn yani ew hetanekî ji biçûkatiya me hetanekî zatina vî welatî jî hebû û canan çûn eznê jî ew buxdandina ku buxdandina ku ser navê bisilmaniyê ji êzdiya hebûn. Belkî Yani kes tadeyî li wan dibûn mesela bêjim dûrî te xeber wisa êş lêdan wan dan. Şexsê min nebûye. Lêdan te nebûye, tadeyî nebûye bes dora te hebûye. Wextê tu hatî Alman te tu çend salî bûyî abî 21 22? Ez 22 salî bûm hatim Almanya. Tu hatî Almanyayê hingê te çawa wekî gotî tu ji gund derketî te got me kir vedekê ma tu zanî li ser kîjan welata de hatî hingê te haya te jê hebû ser kîjan welata te de hatî? Dê hayê tiştê ku hayê min jê hebû em Bulgaristan de hatin û Bulgaristan de dijim em Yunanistan de hatin em hingî çavê me girtî bû me yani cî em tê re diçûn jî me nizanîbû em trênê hatin em hatin heta Müncenê ji Müncenê inca trêna me de gişt bû em ê inca hane ser Hanover hane Selê em hatine Selê hatibûne pêşiya me ji Bahnhofa Selê em birin em nava hewşa firmê de beraxe ji bûne me danîbûn. Em nêzîkaya saleke dua beraxe de bûn ez û Silêmanê Ferman, Brahîmê Ferman û Brahîmê Ferman, Silêmanê Ferman û İsmaîlê Ferman. Em her çar di beraqakê de bûn. Hinek gundiyê me yê dijî kêleka me bûn, ê kêleka me jî kêleka wan Eliyê Hemîd û Brahîmê Hemîd bûn. Û yekî jê wir de jî Feremez û Silêmanê Silo bûn. Em nava hewşa firmê de bûn. Erebê firmê me bin alê sazgî derwan û heta êvarê jî eyn erebê firmê dana. We karê baxçivanîtiyê dikir, we karê çi dikir yani çi kar bû? Karê riya trênê dikir, rêya trêna me çê dikirin nava çelik döküma sazgî de Ser riya trênê we kar dikir yani. Riya trênê me rêya trênê döşemiş dikirin, riya trênê tamîr dikirin. Wekî gotî destpêkê de çi zehmetî dîtin yani li Almanya wextê ku Zehmetiya ziman me dîtin, zehmetiya ziman û îkî Almanî zehmet bû lê bes weke awê gotiye em nû hatibûn û me jî dixwest çar kuruş pere bicivînin û em car bûn ew zehmetiyê kar me zaf zehmet nedatin û em xwe bi xwe jî li ba hev bûn. Ji wê jî sebra me bi hev dihat yani tu zehmetiyê li wî welatî jî me nedîtine ya zehmetiyê ku neheqî bû em zehmetî bû me nedîtine. Şexsê min nedîtin. Tu dirajî heyîrî nemayî yani. Wisa li riya de bêjim astengî. Û li Stenbolê jî mehekê eman ji wina ku hetanekî berçan me doktora û îmtihan dikirin û li hêviya wan raporê xwe em sekin teqrîben mehekê em Stenbolê man wek em gotî dîsa em şeş heft heb gundî hebûn em bi hev re bûn. Ji wê jî me ti tadeyî û zorî nedikişand. Dîtina te wextê tu hatî Almanyayê hingê te dixwest çend sala bimînî û vegerî welat? Xwedê hingî me digot ma çar pênc salan bimînin ji bona ku çar quruş em pere em bine hev em karibin herekê me deh peza an du gav kirin an jî nav mala xwe yanî tiştê wisa piçûk bûn ew zanebûna me ku em bêjin ew çar quruş perê me têra me yî 10 sala bikin dîsa xilas dibin ew tune bû. Me digot em çar pênc sala bimînin belkî em karibin sermiyanekî ji xwe re çêbikin halbikî ew jî dîtineke piçûk piçûk bû. Belê. Tu bi xwe tê bîra te mesela kî ji gund û alîkariya te hate Almanya yanî kesê ku te bi we re alîkarî kiriye hatiye Almanya? Kesê ku min alîkarî kir ka min tev jî îlkokul mezûnî bûn em çûne Sêrtê, Sêrtê me îşê xwe çêkir û alîkarî xwe û em hemî em ê gund bûn em hev re me hev re alîkariya hev çawa yanî me alîkariya ji xwe kêmasiyeke piçûk kir me hev re alîkariya Na yanî te kes nexwastiye, daxwaz nekiriye kes bi wisa bi îsteka çawa te hatiye te kesî wisa nexwastiye wisa dibêjim. Mana min şexsen kes nexwastiye ku ji bona bê Almanya min alîkariya hineka kir ew jî xwaşî ê ku xwest çêke û gilî bû ew jî peşkilî yanî ser neket. Tamam. Tu li Almanya ser hev û nê çend sala şixulî abê? Nêzîkaya 36 sal 37 sala şixulî. Di nava wan sala de hîç ser hev û dinê belê. Li ser hev û dinê wextê û şixulî ne û bi hev û nê şixulî ne pêwîstiya we bi zaf zeman jî tune bûye yanî. Na na na. Fêrbûna zimanê Almanî mesela bêjim. Na tev ba û em ne biçûne ziman jî mesela piştî salekê salan qediya çûm zewicîm û cam pîrek anî û zarok çêbûn û meşguliyeta bargiraniya zaroka û îş û car hebû 12 13 saeta em şixulîn ji bona weke pêşiya vegera min gotî çar pênc roj pere em qazanc dikin rojê lada êvarê lada em çûn qaçaxî şixulîn wext ji me re tune bû ku em tiştekî bikin yanî heyata me 37 sala 38 sala bi îş û kar çû em hetanekî rojê lada êvarê lada jî em şixulîn û ji xeyna wê jî gavê ku şîn û şayî çêdibûn em mecbûr bûn çûne şîn û şayî yanî wext ji me re ji binî tune bû dest pêkê de hetanekî em rende jî nebûne heçî valeyî û wextî me re çênebû bela ku em jinga zatime vî welatiya şixulî ne yanî. Şixul pêştirkê bêjim di nav re te diçûyî bêjim seyran anî bêjin îzna an Na na belkî 10 sala 15 sala jê neçûme ez nê belkî du 20 sala re carekê du em çûne gund Şimzê gund em çûne ez nê û caran jî em cenaze re çûne û heta anekî vê paşê inca çend car em çûne alê Anadolê hêja inca gavê ku piştî em emeklî bûn em çûn wela carekê di du em zarok hêja baş bûn em wan re dîsa ez û zarok em du car em çûne Antalyayê. Îzneke wisa zêde û zaf jî em neçûne ne beşxwe îzin bîra me jî neda. Yani piştî 20 sala te hêja cara ewilî çûyî gund yanî Şimzê? Na na Şimzê em çûm Şimzê me gelek cara çûme Şimzê sala ewilî el bedre salekê me me çûme zewicî me vegeriya me belkî sala ku nêzî sal neqediya cardin beşînî ez çûme û çar pênc salê de cardin ez çûme û gund ez çûme yanî gund. Ez gelek car çûme lê basê izina ku izin ji bona pêwîstî ji bona ez nê wek em gotî tev têkeve ser 10 cara ez neçûme ji emrê xwe. Bele. Te piraniya jiyana xwe wekî gotî li Almanya derbas kir yanî wekî xuya ye. Ew tu li Almanya wek Bele. Tu Almanya weke welatê xwe dihesibînî birê Apo? Xwedê Almanya welatê xwe dîtir rehet û hêsan in lê ji bona hinek tiştê irf û edetê me baweriya me kultura me heye ew tişt me rehet nakin lê bes rêyeke din şexsê min nabîne ku ez bêjim ez ê bi ciyekî din herim an ez ê heme welatê xwe ez ê li wê derê jiyaneke ji vê derê xweştir û serbilindtir bimeşînim ew ji min re şexsê min ez wî tiştî nabînim ku ez heme careke din wî welatê ez jê hatime û ez azad û serbest û hur û bêtirs û bêpirs wî welatî jiyan bikim an jî zarokê min bên wî welatî bibine xwediyê îş û kar ew baweriya min ji wî miletî nemaye tune. Îca ev ez gorî xwe dêjim dîsa ez dêjim her ciyê xweş û azad li vî welatiye welatekî medeniye halê hazir û jina zatime heta vêga jî ji bona olî ji bona tu tiştê dinyayê talî tengasî li min nebûye û zarok jî li vê derê tev bûne xwediyê meslek û xwediyê xwendevan û xwediyê mal û hal û xênî careke din van qesr û qonaxê xwe û meslekê xwe dev jê berdin herin bibine şivan û gavan şivan û gavanî jî nemaye birçî bibin ez wê rê nabînim ku careke din ew welat bibe welatê me em ji wî welatî terk bikin hene wî welatî bibine xwediyê îş û karê dinyayê an bibine heyateke normal ez bawer nakim şexsê min bawer nakim. Yani tu bawer nakî tu rojekê bi temamî vegerî êdî li wê derkê jiyan bikî. Belê. û ez bawer nakim çi yani wî welat ya welat bibe demokrasî û bibe wekhevî û bibe biratiya gelan bawer nakim. Şexsê min baweriya min tune ku ew welat bibe welatekî demokrasî. Bawer dike ku mesela bêjim yani ew dem hat bêjim îro belkî tune bes çend sal pêş de ku derfet çê bibin yani wextê tu bo ew pê em bêjin ew dewra ew dema bê û tu bo te bihîzî ku hine tişt hatine guhastin tê bixwazî vegerî welatê xwe hingê. Xwedê ev Kemal ev jî dîsa dîtina min e û baweriya min e. Şexsê min fikir û ramanê min weke pêşiya digo cawê şîn û spî nabe. Baweriya min wî xelkî, wî miletî, wê dewletê nayê ku ew dewlet bibe demokratîk û bibe wekhevî û careke din weke van welatê Ewropa her kesê weke ola xwe bijî û her kesê weke zimanê xwe weke kultura xwe û irf û edetê xwe bijî. Ew li wî welatî şexsê min baweriya min ne bi Tirkatê û ne bi Misilmaniyê tê û ne bi wan eşîrê der û dorê me. Yani yava 200 salî ew eşîrê der û dorê me hatine cî û warê bav û kalê me ne ax û av û kaniyê bav û kalê me ne ji me standine û ji xeyna ku ji me standine jî bav û kalê me cilm kirine malê wan ji wan standine û ji bona mêraniya xwe bav û kalê me tiving dane destê wan û ji bona ku xwe di ber wan de bine kuştin şer kirin. Înca ev eynî ev pênc eşîrê wê herema em jê hatine ev pênc eşîr îro jî li ser wê heremê hikimdar in. Îro hikimdariya îro jî hikimdariya wî welatê em jê hatine wê herema em jê hatine destê wan her pênc eşîra de ye. Ev her pênc eşîr hikimdar in eyn ku roja keysa wan bê. Û roja îmkanê wan hebin tiştê ku bav û kalê wan kiriye ew ê xirabtir bikin. Saet xweş. Baş e vêga li Almanyayê yanî wet kar dihakî tu çi zehmetiya dibînî yanî zorê dikişînî kesî weke gotî halê wextê te dipirse tu çi ba hinek kesa ew germîtiya me maye ku meriv bi ser hev û din ve çi sebra te were? Na ew germîtiya me nema ew germîtiya me di nava malbatê de jî nemaye, nava gundiya de jî nemaye, nava qewmiyetê de jî nemaye. Û jinga ku ev korona jî çêbûye çûn û hatina me ji biniyê ma bêje jam qut bûye ew heke têlefone wa serê 3-4 salan an jî şîn û şahiyê nemane hêja ji binî me xwe ji hev qut nekiriye lê ew germa ew ruhê însanetî û germa însanetî nemaye nava me teva de nemaye. Tu bêriya wî tişt dikî yanî bêriya wî tiştê ew berê mesela wisa hevgirtina însana. Wê gavê ku meriv însan be û evdê Xwedê be û ruhê merivê însana be kesekî ku bêriya têkiliyê însanetiyê û bi hev re meriv rabe û rûnê bi hev re bixwe û vexwe û bi hev re hevaltiyeke durist bike ya kesê beşer be û însan be vî tiştî her kes dixwaze. Îro tu nikarî li ba çar heva çar gotina tu bêjî tevî rabûne ser û guhê ber. Bela ev jî ji korona û vir de û an jî neteamûlkirina em hev û dilê êş û elemê ku me hev înkar kirina kesek me nema nava mazbatê de ji bûna çar quruş pere hev înkar nekiriye ker li gund ê milkê wan hebûne milkê hev înkar kirine ê li vê derê hebûn perê xwe wextakî nikaribûn ser navê xwe razînin ser navê birê xwe an merivê xwe razandin ew perê hev xwarin yani çepalî înkariya bi nava vî qewmê me û vî miletê me bûye belkî yani tarîxê dinyayê de tiştekî wisa nebûye gorî dîtina. Belê. Saet xweş. Wextê tu niha bêjim herî cem hevalekî xwe tu mîna bêjim hevalekî Alman yani hevalekî xerîb ne tenê ê Kurda Êzdiya wextê tu herî cem wanêka tu mîna edetê Alman an jî mîna edetê Kurdî diçî cem wanêka. Rêka şexsê min nava hevqa sala li vê derê me rojekî ez hêja bi mîvanî neçûme mala Alman. Lê birader pêsîra me merivê me Ew tiştekî din herê. Em çûne ba hevê me bi hev re vêga jî em çûne ba hevê. Belê. Lê ava çend sala li vê derê me şexsê min bi mîvanî neçûme mala Alman ne ez û pîreka xwe ne ez û zarokê xwe û ne bi şexsê xwe jî. Hevalekî min ê êşek ez çûbûm li balê min qawa xwaribe li baxça ba mala wî ew jî yek an du an sê. Wextê em avê xwe wisa cudetî navbêna edetê me û Alman de heye yani weke te bendek daniye xistiye nava xwe wê yekê yani gelo hene ew çi ne ew çi ne ew cudetî çi ne dîtina te? Ew cudetî ji min pirsî ya serekî ol e ya di dua urf û edet e ya ziman e ya çara telîm û terbiye e em bikin nekin em ne weke wan in. Ev Belê. Li gorî dîtina te abê gava meriv di nav mala xwe de ne azad be ya ne arem be meriv dikare tiştekî bi dest bixîne? Di nava mala xwe de şexsiya xwe mala xwe. Erê. Wextê ku meriv mala xwe de ne azad be şima merivî miriye. Merivî hingî tiştekî. Ya meriv sax e meriv ne azad be yani wekî gotî şixul û karê dinyayê û xwedîkirina malê û kulfet û yani wisa zaf aremiya meriv tune bêjim rehetiya meriv tune. Meriv dikare hedefekê ji xwe re deyne meriv bêje meriv bigihîje vê hedefê. Xwedê wextê weka pêşeve de em got em hatine vî welatî em şixulîne em cana 13 saeta dişixulîn cana jê jî rojê li ada û êvara lava jî em dişixulîn em ev razî bûn em ev memnûn bûn û em rehet bûn. Û ji xeyna encamê vana êvarê bi zaroka re an mektebê zaroka re û raşt bîştibin. An vir de wir de yanî ew bargiraniya me tune bû. Em memnûn bûn û razî bûn ji heyata xwe. Baş e. Yanî ev piçekî pirsê me wekî gotî çiqas çi giran dibin gereke tu qisûrê nerênî. Ez mecbûr im bipirsim wekî gotî. Tu niha nêrîna te ser van kesê ku bi alman re zewicin çi abê? Xwedê nêrîna min ev kesê bi alman re zewicîne koka xwe enda dikin, baweriya xwe enda dikin, urf û edetê xwe enda dikin bi weke erebake ku yatax motor bavêje ev meriv motor davêje û dibine malê alman û dibine urf û edetê alman û dibine yekderb asimilasyon dibin. Ew e yanî tiştekî ku hîviyeke van meriva ji van meriva careke din dibêjî ê vegerine ser urf û edetê xwe û bav û kalê xwe û kultura xwe şexsê min baweriya min nayê û bawer jî nakim. Belê saet xweş. Ê baş e biraya xwe tu ji zarokên xwe memnûn î yanî ew li te dipirsin bi ser te ve tên diçin yanî nava te wan baş e. Ya Rebî şikir tiştê ku ked û emek a min zarokê xwe daye ew ked û emek zarokê min jî dine min. Mala wan ava. Hetanekî îro jî ji bi zarokê xwe tal nebûme, bi zarokê xwe neêşiyame. Mala wan ava. Min jî weke tirka gotî babalık wesika xwe tiştê îmkanê min hebûne min daye zarokê xwe. Min rojekê zarokê xwe ji bûna malê dinyayê rezîl nekirine û hewceyê kesekî nekirine û hewceyê ti tiştî nekirine. Zarokê min jî bi min serfiraz in, ez jî bi zarokê xwe serfiraz im. Xwedê Keçika, keçikê min ji kurika jî li ber dilê min qîmettir in û min jî ji bûna ku ne weke ti kesî jî ji bûna edaletê xwe û rihê xwe malê xwe, malê min tiştê heyî ti malekî min ê zor û zeft tune. Min di hemû zarokê xwe weke parve kiriye. Bi saxiya xwe, bi resmiyeta dewletê min parve kiriye. Xwedê miradê ev hev ke, Xwedê miradê ev hev ke û serbilind bin înşallah. Em ê berdewam bikin nexwe yanî em zanin avê wekî gotî em ê pirsin dîsa ka em dixwazin bibînin ka çi edetê me hatine guhastin an na. Di nav karê malê de çi alîkariyê te didî hevjîna xwe mesela pîreka xwe? Xwedê hinek karê weke mesela me urf û edetê me hinek îşê wê îşê wê ew îşê xwe dike nava malê de û wê îşê min jî ez îşê xwe dikim û gavê ku ew hewceyî alîkariya min dike ez jî alî dikim û gavê ez jî hewceyî wê û alîkariyê min ew jî alîkariya min dike. Nava min û pîreka min de jî nava min û kulfetê min de jî ne mêzîne min jê re gotiye roja ewil min gotiye ne mêzîne rojekê mêzîna te yê xwar be yekê min ya min ê xwar be. Ya kî ji me xwar be em ê alî hev bikin. Em her du jî alî hev dikin hemû awayî. Belê. Baş e. Em bên ser piçekî vegerin ser malbatî dîsa jî ew ku em zanibin jî kîjan mirîdî ye. Ez mirîdê Nasirdîna me. Xwedanê te, xwedanê te yan belê. Şêxê min Şêxê Nasirdîna ne, pîrê min Hacî Elî ye û esl û feslê xwe jî em Xendeqî ne û bi bav û kalê xwe jî me re dibêjin mala Mamedê Temo. Se navê Mamedê Temo em bi nav bûne û em bi navê Mamedê Termo jî serfiraz in û serbilind in. Saet xweş. Wekî gotî meriv pirsekê bike yanî yek ji te bipirse bibêje bê miliyeta te çi ye, qewmiyeta te, miliyeta te çi ye? Qewmiyeta min ez kurdî ez kurd im û ez êzdî me. Qewmiyeta min ev e qewmiyeta min qet ez bêjim ez tirk im, ereb im an alman im. Na yan tu bira kurd ez kurd im, ez netewam kurd e û ola min êzdî tayî ye û êzdî ye. Saet xweş. Kesê ku bêje ez kurd im gorî dîtina min kok êzdî ye di demê de ji zilm û zilma baweriyê din qelibîne û. Û ola xwe înkar kirine. Yanî li gorî dîtina te navê welatê Êzidiya çi ye gelo? Navê welatê Êzidiya tiştê me ji bav û kalê xwe ser kiriye. Welatê Êzidiya Xalta bû. Û berî Xalta jî hinek nav labûne. Ez vê wan ew navê wan jî vêga nayêne bîra min. Aslında koka Êzidiya tu ji min pirsî Serhed e û navê wê Serhedê jî gorî dîtina min sed û heda Êzidiya wextê lê bûye û hingî jî ew nav bi navê Êzidîtayê sed û hed li Serhedê bûye. Serhedê koka Êzidiya Serhed e. Belê sax baş. Pirseke dînî dîsa çima Êzidî peyva xebera xerab nabêjin ya aciz nabê? Li gorî dîtina min ev jî dîtina min e, wextê ku Cihû, Xaçparêz û Bisilman û van kesê din î ku em nizanin ev baweriyê din î ku em navê wan nizanin û gelek baweriyê din li dinyayê hene. Wextê ku ew bawerî di dinyayê de çêbûne, bi ew baweriyê ku ji xeyna Êzîdtayiyê çêbûne, eyn weke siyaseta îro bûne ji bona mafê xwe û ji bona şexsê însan evd û beşer ji xwe re kirine kirine ziyaret an jî kirine elçî di nava xwe û Xwedê de û înca zanîbûne ku Êzdîtayiyê, koka Êzdîtayiyê bi hawakî pîs û gemarî bikin û ji bona her kesê ku ji bona xelk du wan here û dev ji vê baweriya kevnare û ya xwezayî ya batinî berde, ew pîr tu ji min pirsî lewma hatiye gotin. Ew pîr însanê bi silman be ji Amerîkan aşte wê pîvêjan re dêje, ji Êzidî aşte wê pîvêjan re dêje, ji Cihû aşte wê pîvêjan re dêje. Ev pîr bela û însanê ku ji bona vê pîvê wan kêm hesab dikin, wan çekan hesab dikin, ev pîr ev mezhebê ku du Êzidîtayiyê de hatine dinyayê ji bona mafê xwe û ji bona kara xwe ev ol vî haweyî xwestine kêm û gemarek. Yek li ba te bibêje pê aciz tu bî? Yekî ku li ba min hayû ji min tune be bêje wextakî em aciz dibin. Vega ku hayû ji min tune be û ne ji bûna min be ez aciz dibim lê ne aciziyeke wisa zaf. Belê. Yanî yekî alman jî li ba te zanibe ku cihê asê ji te wisa bibêje tu ji wî jî aciz dibî. Bêje ez ê pê aciz bim. Lê alman ne ji bûna min be ji gavê bêje ez pê aciz dibim lê gavê te ji bûna min bêje ez ê bîtir aciz bim. Dikarî yanî wê wextê berevaniya xwe bikî wextê tu jê aciz bî dikarî bêjî ez naxwazim tu vê peyvê bêjî? Yekî ku lê îtibar bibim û ez zanibim bêhemdî xwe gotiye an jî ez cihê re bêjim û lêbûna xwe ji min bixwaze, ez karim bêjim ez pê vê pîvê te wê re got, wê pîva ku te got, ez vê pîvê diêşim û aciz im, vê pîvê gerek li ba min nebêjim. Zehmet xweş, yanî bi xwedê nîne serê kesî, em vê de dijîn, em dibînin, lê zarokê hineka ji me, ez ê wisa bêjim, Xwedê te parêze, bi xwe jî nava mala me de wê gotinê dibêjin. Tu bi yekê aciz î an na? Walla ez wê yekê ku ê mala min bin û ê qewmê min bin bêjin ez ê ji ya ku yekî bisilman an yekî xaçparêz bêje bîtir ez. Saet xweş. Baş e abi. Bi nêrîna te nifşê êzidiyê yê nû dikarin ilm, qewl, beyt û dehayên dînê xwe bi zimanê almanî fêr bibin û wan li wirê xwedî bikin, li virê xwedî bikin? Li gorî dîtina min e ker ku ev xwendevanê me yê ku li vê derê bûne xwendevan, eşqa dînê wan, ew ruhê oxlî bi wan hebe û eşqa dînê wan wan re hebe, karin bi hawakî gelek rehet û bi hawakî serfiraz û bi rêk û pêk di nava vê dewleta Alman de ji belkî hezarê sala ku veşartî maye, karin eşkere bikin û bi rêk û pêk vê olê bine xwedîkirin û xwedî bikin. Înca ew jî yekî eşqa dînê wî bi dî diheve, yekî ku ser vê eşqa dînê xwe ked û micadele bike û serê xwe bêşîne, ev xwendevan ku vî tiştî bikin ê gelekî rehet bibe û di nava vî welatî de. Tê bê qebûlkirin û tiştekî di nava vî welatî de ji bûna vê baweriya kevnare astengî tinin û ti pirsgirêk tinin ê gelekî pê serfiraz bin û karin gelek tişt jî bi vê ola kevnar xwe serbilindayî di nava vî welatî de bine xwedî kirin. Erê spas yanê tu bawer dikî ku yanê pirs ew bû ku bi zimanê Almanî dikarin van 107 me bi cî bînin? Ya wala ku gavê wek em gotiye xwendevanê me dilê wan dixwaze. Bi zimanê Almanî bi Kurdî nizanîbin ê dikaribin? Gavê ku pê re serê xwe bêşînin di înterneta de eyn destê xwe li dûymê didin çawa Erebî, Tirkî, Kurdî, Fransî hemû tiştê zertê ê zehmet be lê ê karibin serkevin û karibin şirove bikin. Yani ew 107 êzdiyatiyê nebûne ew 107 êzdiyatiyê ji ber çi dema berê de bi nivîsandin belav nebûne çi karî ser wê bêjî? 107 êzdiya ku bela îspat nebûne îmkanê êzdiya te nebûne û qedexe bûne. Qey ti tiştekî êzdiyayî açık û neveşartî tune li dinyayê. Hemû tiştê wan qedexe kirine. Li Iraqê be, li Sûriyê be, li Tirkiyê be, li Ermenistan be, li ku dera dinyayê be tiştekî êzdiyayê ku bi serê xwe bin û hur bin û azad bin tune. Ziyaretê wan û ola wan hemû tişt veşartî maye û hemû tiştî binê talî tengasiyê de. Înca ku tu ji min pirsî ji bûna ola êzdîtayî, ziyareta êzdîtayî û heca êzdîtayî û koka êzdîtayî welatşêxe û Şengal. Çimkî ew der li gorî baweriya me, li gorî baweriya me, heca me, li gorî baweriya me, haveynê erd û esman e, ava kaniya spî ava zimzim e, ew der ciyê koka me ye. Heker ku ji xwe ew kok pê berdan êzdî ê hinda bibin. Ew koka herî sabît ba Edre, Şengala, ew qub û ziyaretê me ê herî ji bûna me bingeh ew in, ew bingeh gereke weke çavê xwe êzdiya xwe xwe li wê bingehê bibine xwedî û em hay jê hev. Baş e li gorî dîtina te çima di nav Kurda de tenê kultur 107 êzdiya bi Kurdî hatine û têne xwedî kirin? Kok ew we birin, kok ev ve koka Kurda êzdîtayî ye. Koka kes nikare bêje êzdî ji Kurda cuda ne an Kurd ji êzdiya cuda. Saet xweş Di demê de van baweriyê din van zor û talî û tengasiyê qelibandine û asîmilasyon kirin. Saet xweş baş e. Li gorî cenabê te em bêjin perçebûna di nava civata rihanî, dîndar, rewşenbîr, ciwan û civaka êzdiyan de çêbûye ji kurê tê gelo ev perçebûn îro tu dibînî rewşa me? Ew perçebûn jî ji der û dorê me, ji talî tengasiyê der û dorê me û xel me perçe dike û xel firsetê nade me ku em bigihîjine hevê. Ew jî ji wê ye, ji bela bêmicaliye û ji bela bêqewetiye û ji bela bêîmkaniye, ne tiştekî de. Ama rihaniyê me dikarin, dîndarê me dikarin li wê derkê wekî gotî zerar te rehet rehet kes neqê li wan nake yani dikarin dînê xwe parêzin, dikarî rê û resmê xwe bibicivê, dikarin ba civaka xwe û karin wekî gotî zêdetir ji mala xwe re xwediyê zarokê xwe re xwedî derkevin. Pirsa min di wir de bû yani çima dernakevin yani çima? Tu ji min pirsî nikarin bin tesîra hineka de ne dibin tesîra hekimdarê her kesê di herama wî de hekimdareke û bin tirsa wan hekimdaran e, dibin zulma wan hekimdaran e. Lewma jî ev kêmasiyê wan çê dibin û lewma jî yekîtiya wan çê nabe. Baş e, dîtina te meriv çawa dikare pêwendî yani kontaxa yekîtiya navbêna civaka êzdiyên li hemû perçê Kurdistanê yani em bêjin Sovyeta berê û Ewropayê îro bêtir xurt bike yani meriv çawa dikare nava wanê ka yekîtiya wan tifaqa wan xurt bike? Gorî dîtina min hetanekî edalet nekeve nava Bisilmaniyê û gorî dîtina min nakeve nava Bisilmaniyê û nava dewletê Ereb û nava Tirka û em jî van herêma de ne. Hetanekî edalet demokrasî nekeve nava van dewlet û van herêmê em tê de ji bûna me tariye û ji bûna me tengasî be û ji bûna me em nikarin azad jî bijîn weke vêga pêşiya vêga de em gotî her herêmeke ku em tê de hinek dagirker li ser serê me hikimdar in û ew hikimdar nahêlin em çavê xwe vekin û nahêlin em azad bijîn. Daxwaza te em ê ji bo û hêviyê te ji rewşenbîrê Êzdiyan, întelektuelê Kurda Êzdiya van welatê tu bas dikî, daxwaza te ji wan çi ye? Daxwaza min ew e, ez dibêjim weke pêşiya me de em got hetanekî ew welat nebine demokrat, azad nebin û ew wekhevî parvekirin demokrasî çê nebe hele hele ji bûna Êzdiya ew rê venabe û venakin jî yani. Ew hem ji bûna mafê xwe hem jî ji bûna weke destpêkê de pirsa te destpêkê de te got çima vê pirsê dêjin vê pirsa min jî hesin. Ev tev ji bûna mafê xwe û ya diduwa jî ji bûna tifaqa xwe ku xwe bi van olê gemarê bin siya wan de xwe digîne hevê û xwe bi wê yekê xurt dikin û talî tengasî van kêm netewê din dikin tev ev in sebebê gelek sebeb hene yanî sebebê sereke ev e. Ji hevkarî û karên me Êzdiyên li Ewropayê îro eva serê 50 salê 60 salê li Almanyayê tu ji hevkariya wan yani tifaqa wan memnûn î yani? Na, tifaqa wan ne memnûn im, eyn weke tiştê pêşiya vê de min bas kir, li vê derê jî em ne azad in. Em bin bangora siyasetê de ne, em bin bangora nezanînê de ne, em bin bangora ku teanlî û tengasiyê me ji bûna malê dinyayê berkiriye hene. Lewma jî em bêtifaq bûne, lê ya sebebê mezin tu ji me pirsî em bin bangora siyasetê Kurda vî welatî jî em ji bin siyaseta Kurda hê jî azad nebûne û ji bûna û pêşketina me em pêş neketine jî 99% bangora siyasetê ser vê civata me çêbûye heta nekî vêga em ji bin wê bangora û ew kesê ku ji herêmê em lê bûn em wan ser hatine vê derê eynî ew kes li bandora wan ser vê civata me ye ser ola me heye ji bûna wê yekê jî em heta nekî vêga ne zanebûna me jî kêm bûye û lê ew bangor jî ser me heye nehiştine ku em tifaqa xwe çêkin em bigihîjin heve em ez karim yekemîn wextê ku li vê derê hêja tiştek tune bû hêja 1980 dora 80 de bû me got em ê ji bûna Êzdîta yê li vê derê tifaqekê çêkin em ê maleke ji bûna şîn û şahiyê xwe çêkin ew ê ku partiyê de bin eşkere eşkere got li qîma me nayê got Êzdî ez ji Kurda diqetînim. Yani ev sebebê siyasetê li vê derê jî bandora siyasetê gelekî ser miletê me heye bû û hê jî heye. Baş e pêşeroja me wê çi ba em ê li vê derkê. Xwedê zane û weke min gotiye heke ku ev xwendevanê me dest bine hevê bawer dikim belkî eva 40 salê ji vî tiştî dêjim û min gotiye van xwendevanê me jî ku destê xwe bine hevê ne weke me cahil û nezanin ku hene malê hevê û bi hev re xeber bidin hev fam bikin karin înternetê yekî li kuê derê ve bigihîjin hevê û bi hev re xeber bidin tifaq û tevayiya xwe çêkin û van talî û tengasiyê nava qewmê xwe û miletê xwe û ola xwe de bertaraf bikin û karin serfiraz li vî welatî xwe bi rêk û pêk bikin. Mala te ava xwe ji te razî be gelekî sax bî birayê hêja siheta te xweş eger gotineke te ya dawî hebe yanî te dixwazî bijî daxwazeke te ji min hebe ji vê gotinê min bi ser ve kêm bikî zêde bikî yanî hebe kerem ke û em têne dawî yanî siheta te xweş. Gotina min e dawî. Hêviyê min hene û baweriya min heye ku van xwendevanê me Êzdiya li vî welatî rojekê bibine pêşe bine pêşiya vî miletî û pêşiya vî miletî ronayî û zelal bikin û serkeftî li vî miletî xwedî derin. Êda Xwedê qîma û hêviya te were cî, ew daxwaziya te were cî û em jî li wê hêviyê bi te re ne. Em jî wê daxwazê dikin Xwedê û Tawusî Melek alîkarê me be û tu ji me re gelekî sax bî avê mala te ava her hebîn.